Agehdariyek me belav kirî li taxê Nizarî, em bijnê Reza û taxê Beroşkê, dê avêt wa bo mawê 72 katjimêra êne birîn. Ew enderpasa Işlayê bajarvaniya Duhokê ve pirêka kompaniya Kavîn ve dibijim tête cibecê kirin. Hindek karêt me yanî dikevne di navêk de. Li beramberî mizgefta Barzan ez dibêjim, Mala Mistefayê dibêjinê. Ew boriyek me ya hey, ew boriya avê, avê ji projeyê Xirabdemî di Întevêrê bo her du devera, bo Nizarî êk û du Baroşkê dihête birîn bo mawê 72 katjimêra hindek karên tektîk, teknîkî dihêne kirin. Ew boriye dê bilind bîtin, hinde erda dê nizm bîtin. Berîka xir tişta ez daxwaza lê borînê dikem ku ev tişte dê çê bîtin, bes pa dem demî xwast ku ku bête di vê fetrê de. Ev e jî pe projeyekê dî ye yê enderpas her dê xizmeta bajêrê ketin. Ez hez kem tarîkar bin û di vê fetrê de ku roja êkşemba bêtin 27 heyvaneh dê te birîn saet 12 yê nîvro. Vica ez daxwazê ji we dikem ku bi xwe avê ragirin xezin ken da di vê fetra du roja sê roja de heko qet'et bîtin çi arîşe bi we neçêbin û û weko rêveberiya avê em dihazirîn heke cihekî arîşek jî çêbîtin me weko planeka biçîk ya danay bi tankera û hindek rêkê dîmeyê tên di avê bo dabîn ken.